Li Tebqa û Reqayê bê navber êrişên nijadperestî bi taybet li dijî Kurdan ranawestin. Duh bi guleyan êrişî mal û erebeya malbata Mizgîn Dawûd Hisê hatiye kirin. Bi rêya malbat û çavkaniyên taybet me hinek dengê gef xwarinê li malbatê û dîmen jî bi dest xistine. Dîmen ji kamereya şopandinê ya li ber deriyê malê hatiye kişandin em bîn ser ekranên we.